Da em te dirêj xîsa. Kelecanî tu hatî qada Newrozê. Ê ma îro ro riya çi ye? Tu yî bêjî tu riya çi îro riya azadiyê ye. Riya wekebûnê ye. Em dixwazin bariş çêbe xîsa me. Em dixwazin deriya hepsa vebe bes bira bes vê qetil qetil'anê çêbe. Bira vê xwînê bes bijê. Ena em jî dixwazim başqa tişkî naxwazim azadî dixwazim. Azadî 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 serketin serketin ji min û we gişar. Çava spas kim yadê. Tu hatî qada Newrozê tu ji kur hatî? Ez ji Qerejdaxê hatim. Ser çavar hatî. Çawa kelecanî? Baş rindê kêfa me xweş e îşelah wê tim tim ya wî dewam bike. Newroz sembola me Kurda ye ji bo me Kurda ye ji bo gelê me ye. Ji bo me gişa tev dayê. Wele çi bibê? Yanî roja bimbarek be ez çi bibê? Spas dikim. Cejna te pîroz be tu Gelek spas. Wala em rihê hatin. Duh rihê hew ama Xwedê star bike. Amed Amed e. Newroza we giya pîroz be bi gelê Kurd bi gelê Amedê. Ji bo gelê xwe, ji bo tekoşîna xwe, ji bo rêberiya azadiyê. Ev Newroz, Newroza sedsale ku pêşiya azadî, wekhevî, aşîtiyeke bi rûmet li ser ne tenê Kurdistan li Tirkiyeyê û hemû Rojhilata Navîn deriyê wê vekiriye, deriyê ronayê vekiriye. Hezar silam ji mîmarê vê projeyê re. Ji ber vê yekê em dibêjin ku ev Newroz, Newroza em bibêjin deriyê xitimandina sedsale vedike. Hemû pirsgirêkên ku di hundirê dewleta netew, Yek netew, yek perest deriyê bexçeyê gulan vedike. Bihara gelan tînê bi xwe re. Hêvîdar im wê ev Newroz bibe bersiva bihara gelan û azadiyê bîne ser xaka me û hemû gelê Kurd û gelên Kurdistan û hemû gelên cîhanê. Di vê çerçeveyê de em hezar silav ji vê derê ji mîmarê vê projeyê re careke din dişînin û dibêjin Newroz bi xwe Wateyeke bingehîn a kawayên hesinkar di pêşberî dehakên zalim de ye, lê îro jî Newroza 2025 an bûye Newroza bihara gelan. Deriyê bihara gelan vekiriye li me teva, li hemû gelên Kurdistan, gelên Rojhilata Navîn pîroz be û serkeftin ji bo gelê me û hemû doza me. Em kelecan in ji bo Newrozê jiyanê. Divê gelê Kurd hemû ji Newrozê bên Newrozê, Newroza xwe pîroz bike. Gel jî hatine ji bo jê keyfxweş im. Newroza me pîroz be. Spas dikim ya te jî pîroz be. Newroz aştî ye. Newroz Newroza me Kurda ye. Wala aqas. Çawan tu kelecanî? Heyecanlı mısın? Heyecanlıyım. Kurmancı ama tamam. He heyecanlıyım. Tu boyax dikî? Ez boyax û bandaj ez firoşim ji bo gelê xwe. Newroz çawa ye ji bona te? Pir xweş Newroza me pîroz be, pir xweş bi rê ve derî îşellah awa dewam be. Kiçkayî ve em têne Newroza ji xwe. Yanî Newroz yanî nîşana birha ye, nîşana azadî ye. Ew qas. Pîroz jî bike. Ez Newroza xwe ji xwe pîroz dikim. Wa tu nabînî sê keşka ve em pîroz dikin ji xwe. Eyvallah ez ez Newroza ez jî pîroz dikim. Eyvallah ser çawa. Va Newroza ji Newrozê berê pir girîngtir e, pir bimbarek yani murga bibîn. Ez me dixwast ku em pirsî bikin bira dünya alem bira zanibin kurmanc barişê dixwaze, huzurê dixwaze, özgürlüğê dixwaze. Ji gelê Kurd re va Newroza pîroz be. Spas dikim. Newroz e kelecan im ji bo Newroz Newroza îsalî Newroz kî ji bo azadiyê ya gelê Kurd. Ev Newroz kî em bibin yekemîn e îro. Newrozê Amedê her timî bi serkeftin derbas bûne lê Newroza îsalîn Newroz ke azadî ji bo gelê Kurd ji bo bitûna gelê di nava Newroza bitûna gel gela ye. Em vê serkeftin ji me re azadî were, biratî were, zimanê me em zimanê xwe bi wek bitûna gelê dinyayê zimanê xwe em biparêzin û bi Zimanê xwe em Newrozê xwe pîroz bikin, em serkeftin bin, di welatê xwe de azad jiyan bikin. Welatkî azad, zimankî azad, Newrozê azad, Newroza me pîroz be, serkeftin ji bitûna gela re. Spas, cejna me hemû Kurda pîroz be. Bele bele ez gelek kelecan im. Ez kelecan im lê ez zêdetir kêfxweş im. Ji ber ku ez derdora xwe dibînim. Ji Kurdistanê, ji Tirkî, ji Ewropa, ji her derê cîhanê de her kes li vê derê û her kes gelek gelek. Bi reng e û bi coş e. Ez kêf pir pir kêfxweş im yanî. Û ez li hemû cîhanê û pêşî jî ji Kurda Newrozê pîroz dikim. Bijî Newroz, bijî Newroz. Newroz ji bo te çi wate nîşan dide tu bi kelecan î? Bê kelecan a we Newroz dîroka wê kevnar e. Me Kurda da daha jî girîng e Newroz. Kawê Hesinker serê Dehaqê zulmkar diperçiqîne û ji ber wê û cilê xwe vê dixe gel re doje min Dehaqê zulmkar kuştiye ji ber wê agir pîroz e me Kurda de. Erê temamê Mezopot gelê Mezopotamyayê pîroz dike gelê Rojhilata Navîn ama ya Kurda ayrı ji ji bo kawê hesinker Kurd e yanî azadî ye, roja nû ye û serhildan e, berxwedan e û li gelê me pîroz e em kelecan in. Newroz pir xweş e, gelek xweş e. Em hemû hatina we. Hemîn gel. Gel yanıma. Newroz çawa ye? Ev jî fediyo ke. Ya Newroz ji bo azadiyê ye, ji bo özgürlüğa Kurda ye yani em ji bo xwe tenê. Ka bêjin çi? Yani Newroz herkesê pîroz be. Spas dikim. Hêviya me heye bakalım. Pir em pir kelecan. Hêviya we bi çi heye? Hêva me bi azadiyê heye. Bijî Newroz, bijî Newroz, serketin e, bijî Newroz, bijî Newroz, bijî Newroz, bijî Newroz. Erol em kelecan in, em hêrs in, em siner in. Em dixwazin ku em werin cîkî wa bi serketin, bi kêf, bi eşq. Roka wa pir pir pîroz e, serketin e. Ev ya ji me re pir ew ki önemli ya. Lê Newroz çi wate nîşan dide ji bona te? Wele Newroz pir xweş e, Newroz serketin e, hêja ye ji mêrgîn ji Kurda re, ji. Ya dê qelebalix çawa ye li gorî dilê te baş e? Wele qelebalix înşallah pir e, bi îzna Xwedê pir e. Lê çimkî nava miletê ne xweş e hinkî belî belî hindik be lê dîsa elhemdulillah milet pir e. Milet pir e hingî çe milet şiyar dibe. Milet şiyar dibe çiqa Erdogan ew dike milet jî şiyar dibe. Çiqa mile Erdogan dike milet jî şiyar dibe. Radibe ser xwe. Serketin ji me teva re. Spas ya dêştera jî. Gelek şikar şikar. Yani Tirka eydê xwe çi tele ême jî Newroza me Newroz kurmanca Nermorza kurmanca ne ne ya Tirkan e. Mezopotamya'da çend sed salî zêde va bûye tim qutamış dikin. Newroza we pîroz be. Ya we jî hûn ji kê derê hatin Newrozê? Em li Adiyeman hatine. Ser çawa re. Çavê wer sağ. Ya dê Newroza te jî pîroz be. Te jî pîroz e qurban. Tu çend gotina bêjî? Li ser Newrozê tu kê kêfxweşî tu bi kelecanî. He, çok şükür yavrum. İnşallah ger rind bibe. Gî bira xwe mînî xwe bira bibin. Yeter ki bira gencê me nen kuştine. Yani êk ten eskerê jî gencê me ne, êk ten çî jî gencê me ne. Bira yeter ki dayik negirîn. İnşallah dine daha hoş bibe. Baş, sağ, yani herî baş şükür. Çawa ye Newroz? Çok şükür, Newroz xweş e. Newroz kulîlka buharê ye. Jiyana me ye. Serhildana me ye. Em pê kêfxweş dibin, Newroz da buharê ye. Tu bi kelecan î? Tu bi kelecan î? Çok. Heyatım bawer nekin kem bê. Baş e ya dê spas.